Boniya salvegera duwemîn a ragihandina Rêveberiya Xweser a Demokratîk li Rojavayê Kurdistanê ahengek li Qamişlo li dar ket. Axaftin hatin xwendin li ser giringiya ragihandina Rêveberiya Xweser û giringtirîn gavên ku hatine avêtin, mîna serkeftin li dijî terorê û bicîkirina rêbaza xwendinê ya nû bi zimanê Kurdî û her wiha parastina jiyana hevbeş di navbera pêkhatên Herêma Rojavayê Kurdistanê de. Serokê Hikûmeta Kantona Cezîrê Birêz Ekrem Hiso ji bo Dengê Emerîka kar û barê rêveberiyê dinerxîne dibêje. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk di hemû warê xwe de di xebat û tekoşîna xwe dike di van sala de kiriye. Di warên xedemî de, di warên xedemî, di warên tenduristiyê de, di warên aborî de, di warên çandiniyê de dikarîbû rewşek aram derfetên jiyana rojane gelekî çêtir bi cî bike û bi taybet bi cîkirina zimanên kurdî di zimanên dayikê bi daxistina rêbazên nih rêbazên nih xwendinê nih di dibistanan bi şîwazeke şaristanî de. Berpirsên Rêveberiya Xweser di axaftinên xwe de nameyên siyasî jî diyar dikirin, bi taybet ser nirxandina lidarxistina Kongirê Cinêvê û hewledanên opozîsyona Sûrî li dûrxistina aliyê siyem ya ku nûnerên rêveberiyê tê de ne. Di vî warî de Serokê Hikûmeta Kantona Kubanê Birêz Enwer Muslim ji bo Dengê Emerîka diaxive dibêje. Hevaya Cinêv encam nêgirtin. Hinek hêzên teror zat di behsa wan dikin di Cinêvê de wê hazir bin. Yanî wê teror çi ji Sûriya Demokratîk re bîne? Ji ber wê jî hazirbûnên wan ne cî xwe de ye, destekdayîn ji bo terorê ye. Ev hêz in tên naskirin bi kuştinê, bi şewitandinê, bi şerjêkirinê. Ev hêz xeter e li ser Sûriya Demokratîk. Ji ber wê jî geres raya giştî ya cîhanê piştgiriyên ku kesên behsa pêkhatiyan ê di hundir Sûriyê de dike, behsa demokratî dike û ji bo Sûriyeke federal ji bo hemû pêkhatiyan dibe piştgirî ji were çêkirin ji bo wan. Her wiha di axaftinan de ser ezmûna rêveberiyê derbarê parastina jiyana hevbeş di navbera hemû pêkhatên herêmê de û tevî rewşa şerê navxweyî li Sûrî lê li Rojavayê Kurdistanê hemû pêkhat dikarîbûn heta radeyekê di jiyaneke aram de bijîn. Cîgera Serokê Hikûmeta Kantona Cezîrê Birêz Îlezabêt Goriyê ji bo Dengê Emerîka vî mijarî dinirxîne dibêje. Rêveberiya Xweser a Demokratîk ezmûnek e û projeyeke demokratîk e ne tenê ji bo Rojava ji bo Sûrî bi giştî ku piralî be û hemû nasnameyên pêkhatên Sûriyeyê tê de werin parastin. Ev e du sal li ser ragihandina Rêveberiya Xweser a Demokratîk li Rojavayê Kurdistanê derbas dibe. Di nava rewşa şerê navxweyî li Sûrî de û Rêveberiya Xweser a Demokratîk karîbû bi kêmanî jiyana hevbeş li herêma xwe biparêze û destkeftiyên leşkerî mezin li dijî DAIŞ'ê pêk bîne. Lê heta wek vê radeyê destkeftiyên diplomatîk nehatine bidestxistin û astengiyên li pêşiya nûnertiya wan di Cinêva Sisyan de mînakek herî zelal e di vî warî de. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.